Li Sûriye bi destpêkirina operasyonên leşkerî yên Rûsyayê re hevsengiya herêmî bi awayekê ciddî hejiya. Tevgera Rûsyayê li nava Sûriyê hişt ku berjewendiyên gelek welatan tê keve xeterê ye. Her wiha ji ber ku balafirên Rûsyayê ketin nava axa Tirkiyeyê, krîzek di navbera her du dewletan da rûda. Bi sedema Rûsya yek ji wan dewletan e ku Tirkiye gaza sürüştî jê distîne û têkiliya enerjiyê di navbera her du dewletan da xurt e, tê merakkirin ku gelo wê ev krîz bibe sedema xerabûna têkiliya di navbera wan de. Türkiye'den yapılan açıklamalara en üst düzeyde Cumhurbaşkanı... Türkiye'de asta serokkomar da daxuyaniye dide û dibêje ku pêwîst bibe em dikarin gazêjiyekê din bistînin û projeye santrala nukleer di ber çavan re derbas bikin. Li gor min ev dûrê wê rastiyê ye. Di têkiliya her du dewletan de pêgiriyeke beramberî hev heye. Zêdetir jî Tirkiye pêgirî Rûsyayê ye. Heke ku têkiliyên wan xerabtir bibin wê Tirkiye bêhtir zirarê bibîne. Yapacağını zannetmiyorum ama her şey olabilir. Ji bilî Rûsyayê Tirkiye ji Îranê jî gaza sürüştî distîne. Rêjeya vê jî ji sedî nozdê ye. Di rewşeke wisa de ku têkiliya Rûsya û Tirkiyeyê neyînî bibe helwesta Îranê girîng dibe. Bundan 3-5 ay önce İran'dan yapılan bir açıklama vardı. Sêçar mehberê Îranê daxuyaniyek da û got ku heke têkiliya di navbera Îran û Rojava da asayî bibe wê Îran deriyên xweşdinyayê re veke û gaza xwe bifroşe Ewropayê. Her wiha got ku em di bazara Ewropayê de nabin hevrikê Rûsyayê. Heke têkiliya di navbera Rûsya û Tirkiye de nebaş bibe, ez vê rewşê ji bo ewlekariya Tirkiye gelekî xeter dibînim. Tehlikeli buluyorum. Di vê pêvajoyê de ku Rûsya operasyonên asmanî li Sûriyeyê pêktîne îdiayên operasyonên bejahî jî hatin rojevê. Lê serokê Rûsyayê Vladimir Putin ev îddia piştrast nekirin. Gelo Rûsya dikare operasyona bejayî çêbike bi awayekî fermî çênake. Lê di rojnameyên Rûsî de hinek îddiatên ziman li gorî van îddiayan yekîneyên ku hez dikin şer bikin ew dikarin biçin şer bikin. Tê gotin ku hinek kes hene dikarin rojane bi $5 şer bikin. Ji xwe ev kes li Efganistan, Çeçanistan û Ukrayna şer kirine. Piştî operasyonên Rûsyayê xuya dike ku ev kar wê dû dirêj be û ne diyar e goyê çawa bi dawî bibe. Tirkiye ji sedî pêncî gaza xwe ji Rûsyayê distîne. Ji sedî çil û heştê vê gazê jî di germbûn û çêkirina elektrîkê de bikartîne. Li gor hin şîrovekaran heke ku têkiliya Tirkiye û Rûsyayê neyînî pêş biçe wê ev rewş bandora xwe li ser hilberîna Tirkiye ya pêşesaziyê jî bike. Ferit Demirel, Rûdaw, Stenbol.